Bînerên hêja ev dem û hemû demê we xweş bin. Ji bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû îro dîsa em mêvanê mala we ne. Di vê xeleka xwe de me berê xwe daye herêma Girkê Legê li gundê Mistefawiyê. Em ê şêniyên gund bibînin, em ê rewşa wan bipirsin, wekî her car pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Lê ka niha em pirtûka xwe nas bikin. Muzaffer Ayata wiha dibêje, Ji aliyê me de ew reş pir eşkere û zelal e. Bila zarokên Kurdistanê li ser xaka xwe koletî û teslîmiyetê careke din nejîn. Em dixwazin li xwe û pêşeroja xwe xwedî derkevin. Zemîneke xurt a ku mirov dikare li ser bimeşê û mîrasek hatiye afirandin. Divê zanibin di riya Xeyrî, Kemal û Mezlûman de bimeşin. Çi li zindanê, çi li derve, zanibin nûnertiya jiyaneke layiqî wan bikin û bijîn. Muzaffer Ayata yek ji danerên dîroka ji agir e ku li kêleka Mezlûm û Kemalan zîndana Amedê veguherandin qada berxwedanê û faşîzm têk birin. Ji bo ku rûpelên vê dîrokê winda nebin û nifşên bê li ser vê felsefeya berxwedanê bimeşin û rêya xwe nas bikin, pirtûka bi navê Zindana Amedê ji dîrokê re rûpelek ji agir hatiye amadekirin. Di pirtûkê de Muzaffer Ayata ku yek ji kadroyên pêşeng ê Tevgera Azadiya Kurdistanê ye, Rewşa zindana Amedê û berxwedaniya ku tê de hatî jiyîn vedibêje. Pirtûk ji aliyê Komîteya Xebatên Şehîdan a PKK'ê ve hatiye amadekirin. Ji aliyê Yekta Şoreş ve ji zimanê tirkî wergerî zimanê kurdî bûye û di sala 2016 de hatiye çapkirin û weşandin. Pirtûk li ser du bergan hatiye dabeşkirin. Belê bînerên hêja, piştî ku me pirtûka xwe nas kir, em ê mijara xeleka xwe jî nas bikin. Ji xwe mijara xeleka me berxwedana dîrokî ya gelê Kurd e. Bi taybetî serhildana Şêx Seîd. Pirsa me jî bi vî rengî ye. Serhildana Şêx Seîd di kîjan salê de pêk hat? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava gundê Mistefawiyê bibin, bi wan re parve bikin. Kam bi hev re gera xwe di nava gundê Mistefawiyê de dest pê bikin. Merhaba ji bera. Çaxê bixêr. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Merhaba ji te re. Merhaba ji te re çawa yî? Merhaba çawa ne baş. Dê merhaba ji we re çawa ne? Çi halê we ye baş in? Ka ka cix ebe ez ê li erdê rûnim. Ez com ê çima çê nabê. Ê ka ez ê ka min şipiya bizanê ema ji bo em xilas bikin karê xwe jî xilas bikin. Ka pêşî em te nas bikin. Navê min Lezgînê Emîne ji Mistefayiyê me. Ez karim vê bêjim. Em ji xelkê gund bixwe ne. Em ji xelkê gund bixwe ne. Erê, ê tamam ê hate vekin em xanim jî nas bikin. Dama ka çi. Navê min Brahîm e, Brahîmê Hecî Newaf, hevserokê Komîna Gundê Mistefayiyê. Erê. Te hevserokê komînî? Tamam karê me bi te heye ji xwe. Kam te jî nas bikin? Ez Emerê Hecî Fişwêş im, ez ji Mistefayiyê me. Erê, tu jî ji xelkê gund. Ez ji xelkê gund. Ê tamam, telefona xwe vegire heta gund te vege. Tamam. Ê tamam baş e, kam werin cem te. Hûn ji be zû de xelkê gund in. Xwedê em teqrîben em li vir çêbûne. Yanî berî teqrîben ser 75 sala rê bavê me hatî vê dê û em xwe jî li vê dê çêbûne yanî a belê em di vê gundî de çêbûne a em çi bêjin yanî weke çi tê xwestin. Niha me pirs kir me got navê Mistefawiyê yanî ji ku derê hatiye? Bi Xwedê carna jî em dibînin ev yê xtiyarê me dibêjin dibêjin yek li vir de hebû di gundê de Mistefa. Got ni gund ser navê wî çêbû yanî navê Mistefa bû wî gund ava kiriye wilo dibêjin a. Li gorî navî navê gundê hatiye. Wilo dibêjin a û ev yê xtiyar em sualê ji wa dikin wilo dibêjin. Dibêjin gor navê wî na ev gund hatiye navkirin. Ê temam baş em ê niha vegerin cem te kamera cem avanî te. Te got ez hevserokê komînê me? Belê spas. Erê. Ka hinekî ji me re behsa kar û barê komînê bike. Di vir de çawa ye? Dê kar û barê komînê karekî civakî ye. Yanî karê gund e, karê civakî ye. Yanî meselan miltezematê gund çi ne em pêk tênin. Yanî weke tişta heye weke meselan nan e, mazot e, tiştê dî gund hene xasin weke rêya ye weke tişta heye gund de miltezematê medenî em pêk tên. Û gundî bar alîkar in? Erê bi xwedê baş in gundiyê me. Ti pirsgirêk dernakin? No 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 gundiyê me qenc in em gotî hemû yanî hemû em sedê sale em cem hevdû ne yanî ne ku gundekî dibêjê gundekî kevn e em hemû jî cîranî hevdû ne ehlê hevdû ne Yanî hûn bûne malbatek hemî. Erê xwedê hemû jî malbatek in ya tişt bi jî cem me nîne. Ê temam baş e. Ka em werin cem te. Ê te em ê pirs bikin çi eşîr vir hene? Xwedê eşîr Abasa hene û Elîka hene û Koçer hene. Ê Bêdarî hene, ê Seyîd hene û bi xwedê hema ev hene ji va bê Tu bi xwe kîjan eşîrî? Ez Ebasî me. Tu jî Ebasî. Ez Ebasî me belê. Dibêjin dibê ev gundê Ebasa ye ne? Rast e gundê Ebasa ye, rast e. Ji xeyrî vî gundî yê gundê Gundê Gizayetê Ebasa ye, gundikê Şêxê Dîne, Mistefalî ye, Elwanka Şêxê ye, Kanîkerka, Dekşûriya ye, heft şeş heft gundê we hene. Ê baş e. Ka tu jî wir nêzîk em em jî pirsin. Tu nayê. Tamam. Tamam tu wê derê be. Em ê werin ka hinkî xwe nêzîkî me bike ji bo ez karîbim bi we hemû re biştexlim. Tamam. Te pirsek me yê sereke heye ji xwe me her ke pirsek ji we kir pirsek civakî bû ji xwe. Erê. Pirsek me yê sereke heye. Bernameyê me ji xwe navî pirsa me xelata we ye. Pirsek e û xelatek heye. Em ê ji we pirs bikin. Hûn bersiva rast zanîbin em ê xelatekê bidin we. Tamam. Erê. Pirsek ji her siyare ye. Çêbû? Em tefiqîn. Tamam. Pirsa me ev e. Şoreşa Şêx Seîd di kîjan salî de bû? Piştî çi te dest pê kir? Di 25ê de bû. Di 25ê de bû. 25ê de bû. Jê bawerî. Aha. Tamam. Ez werim te. Sala 1925 ye. Yê te jî Erê dawiya herba alemiyê yekê ye. Erê. Ya min jî ev jî wilo weke ya wan. Erê bi xwe na na bi xwedê weke na na weke wan jî ez dibêjim. Ez jî wilo fêm dikim weke wan. Ka em war vê derê. Di 29 de edam kirine. Di 29 29 de edam kirine. Di 29 kîjan? Di vê heyva em tê de. Hezêranê. Hezêranê de. Erê. Demekê tu xweş serê dizanî. Belê. Erê ka çi jî sê? Tişta jê zanim piştî edamkirina wî ne. Heta cinazê wî ne jî yanî di rêya va saziyên navnetewî re dibêjine wane dibêjin cinazê wî û dor 40 însanek jî pê re heye. Yanî em dixwazin bes ev dewleta faşî bes cinazê wî şanî me ke yanî ev xwe yanî dibêje remzekî kurdî ye ji bo xatirê mezarekî jêr çêkin milet herê ziyareta wî ne kur û nakin ev dewleta faşî heta cihê cinazê vî însanî yanî yanî ji bêexlaqiyê jî derbas bû. Xilas îdam kirin, qaydê Sewrekê bû û dîfaek di ber miletê xwe, welatê xwe de dikir, neçû hicûmî kesî nekiriye. Rexmî wilo jî heta îro jî neviyê wî ne. Digot bes cinazê wî şanî me bikin, di navnetewî jî gilêh kiriye heta niha cinaze şanî wan nekirin. Belê. Ka tê çi serê zêde bikê me? Xwedê weke xort heval gotî yanî wilo yanî Sewrê rabû sê sala Sewrê rabû piştî sê sala. Weke 25 Hezîranê hatiye edamkirin û cenazî gotî birna yanî dikin nakin yanî mezarê wî ne eşkere nakin. Ka tê çi ser bi zêde? Xwedê jê bê benî nama ew jî weke wan. Jî weke wan e. Ew jî weke wan e erê rast. Demekê bersiva we her siya 1925 e. Erê hûn naguherin. Belkî şaş bê. Guya we her siya şaş bê zanê behdele ye. Tamam em ê erkê xelatekê bidin we got rast bê. Tamam. Ji xwe bersiva rast 1925 e rast e û her siya jî rast got. Ji bo wê em ê herkê xelatekê bidin. Xelatê me jî ji xwe di pirtûk in. Ev yek jê ev ya te ye. Ev pîroz bê li te. Ya te jî ev yanî yanî heman pirtûk e bes di di cild in û ev jî ya we ye û em spasiya we dikin. Bi dîtina we gelkî kêfxweş bûn, bi mêvandariya ku em hatî gundê we jî gelkî kêfxweş bûn bi rastî. Me divê hemû jî carê meselen çi gundê hebê meselen wilo ziyareta we bikin meselen daxwazê gundiya yanî qenata we qenateke pîroz e qenata Stêr TV qenateke alemî ye yanî me divê leh yanî tiştê helo cem hebin yanî. Na tu saxiya te saeta we xweş û rehmet li dê bavê we meqbûl e hediya we hûn sax bin înşallah. Te pîroz bê tu tişkî dibêjî. Ez pîroz dikim qenata we jî û hediya we dayîme û bi ser wilo de jî bi rastî jî niha di vî zirfê em tê de em em li ber man û nemanê ne. Yanî em hêvîdar in weke çilo di dera de di cebehatê şêr de. Gerîla û YPG û YPJ dîfaa vî miletî dikin. Ev qenatê me jî bi rastî jî ev qenata we qenatekî pîroz e. Gelekî em serê xwe jê re ditewênin. Qenatekî her wextî em dibînin tişta heqayîqa dibêjê heta yanî heqayîq li aliyê me jî hebin dibêjê her çî dibêjê. Ev ê li vê vê zerfê niha em tê de di vî esrê niha em tê de wesaîlê elam yanî bi rastî ew jî şerek e. Di wecihê dijmin de em hêvîdar in ala tûl hûn nava milet bigerin û hûn daîmen û ebeden êş û azarê milet û hûn bigihêne nav netewî me ne dinya dengê me dike. Bi rastî jî miletê Kurd miletekî herî paqij e di vê cografya hinê de şerê kesî jî nekiriye. Bi hezarê sala axa wî ye di ser axa xwe ye alem hicûm dikinê. Heta roja ku dirajine sîleh jî dîfaen nefsa xwe dikin. Rojekê hicûmî kesekî nekirine. Vêca ev wesaîlê elam bi rastî di vî zerfê niha em tê de Ew jî şerek e yanî. Em dixwazin daîmen û ebeden hûn jî bi dijminê me heqîqetayê bidine xuyakirin û heqîqeta vî miletê feqîr jî hûn bidine xuyakirin û saeta we xweş. Saeta we jî xweş. Em çûn bi xatirê we hûn bimînin xêr û xweşî de. Wey tu sax be em ê herin wellahî em ê gera xwe dewam bikin. De bi xatirê we. Bi xatirê we. Edê bi xatirê we. Bîn xêr û xweşiyê de. Hadi çawa yî? Halê te çi ye? Merheba ji te re. Çawa yî? Ser çava, xêr û silamat. Kam te nas bike hadi navê te bixêr. Ehmed dê bavê te navê min Eyşê ye. Yadê hûn ji xelkê gund in. Tê bi ku de herê wilo? Wela zê çim firaxê mela tiyê min zê me ji war. Wa anî bûn çima ezîme bû çi bû çi Erê xwedê hema wilo dane me firax ji me re xwarin tê de anî bûn. Ê baş e xwarina xweş bû. Erê xwedê xweş Te bû. çima min neezimandin? Hûn ne li va da bûn me hûn nedîtin me me hûn dîtin. Yanî te em dîtiba tê me ezimandin. Ebeden ser çava min. Wey tu sax bê te re hebê emrekî dirêj te re bê yadê. Emrê te dirêj kir. Kar wed'ê gundê we çi ye? Xwedê keyf keyfa gundê me ya. Wa hûn di gund de çi dikin? Wala em betal em ên malê ne. Di çandinî ma çandiniyê No nakin. çandiniya me nîna. Wa. Xwedê ha me hewşa me heye mûlo ji xwe re şîn dikin û. Ti carê carê çikî diçênî? Xwedê ne çi garis. Yanî ti caran tişt na diçênî? Xwedê bûka min û kurkê min ji xwe diçênin, baca naçênin, milûxiyê diçênin. Ev xwarin bi tiştikê şînî ye diçênin. Erê wala. Ê baş e û çê dibin xweş çê dibin. Aa erê wala çê dibin av dina şêv dikin Yanî niha ku em bên cem te malê em ê şînkaya we bixwin. Ê. Niha em bên cem te malê em ê şînkaya we bixwin. Erê Xwedê tê xwe tişta hebê tê xwe. Wey tu saxî. Ya dê pirsekê ji te bikin. Ez de ka wala hem ez zanibim. Te ser Şêx Seîd te tişkî dizanî? Xwedê no. Wa ne tiştek nayê bîra te. Ez tiştekî ji heyamê berê ez nizanim. Hişê min nemaya. Wa tu xetiyar bûye. Erê Xwedê hişê min nemaya. Emrê te dirêj bê. Sax bin Rebî. Erê xwe te tişkî serê nizanî. Na bi Xwedê. Ê temam nixwe em ê herin. De oxir De baş ya tu bi xêr herî. Oxira te xêrê bê. Xatirê te. Ser çavê te. Em hatin cem wa. Hê? Hesabê me çay kiriye merheba ji we re. Kam bên slavê kir we bikin pêşî. Merheba ji te re. Tu çawa yî tu baş î? Merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? We çay ji me re çêkiriye te got? Kam bên em bên bên cem te rûnin. Ka kerem kir kerem kir em rûnin. Ha em ê bên cem we rûnin. Ay kerem kir kerem kir. Kerem kir em rûnin. Kam em wer em werin. Em karê xwe xilas kin. Merhaba ji te re. Ser serêm, ser çavêm. Çawa yî tu baş î? Walla baş in, hemdê Xwedê hema hûn baş bin em baş in. Wey em jî baş in, sax bê. Kam te nas bikin nav te bixêr. Navê min Cemal Mirad Haco e. Ji xelkê gund in? Ez xelkê gundê Mistefawiyê me. Yê kevn in? Yê kevn im. Weke gotî bavê me emrî 18 sal 17 sal derbasî hundirê Mistefayiyê bûye. Ve emrê min ê ketî 61 de em pê de dimeşin. Kalekî ji me re behsa gund bike. Berê çi gund hebû û çima navê bûye Mistefawiyê? Heval te anî te ev pirs kir ser Mistefayiyê. Heçî Abasa ne dibêjin di wê demê de bavê me Mistefa Axa hatiye ketiye li Mistefayiyê de lê ez dibêjim em ne ne teweqeatê min e ne rastî ye ji ber rehmetiyê bavê min jî 86 sal emir kiriye di vî gundî de. Ji ber Herba Alemiya Dewê 2000 sala 1918 heta bî yekê ya dewê jî hukm kiriye hingî Fransa li vir bû dema bavê me li vê derê. Ji ber ev gund ez dibînim gundê Mesîhiya bû û ziyaretên cem me hene ti kes nizane yê kî tarîxê hatiye danîn û hatiye ava ev gund ava ye. Bîreke me he serî heye li cem konê me yê eza ye me niha derê wê girtiye yanî di dewra ne hedaret dewra mesîhiya dimeşî hedaret dewra bisilmana nemeşî me her xira kiriye bawer ke ev gund gelek ketinê û derbas bûne lê abasa yê kevin li ser vî gundî mane piştî mesîhiyar. Ê herê di gund de mane Ebasan e. Ebasan e. Û gundê Ebasa jî çendek derdorê me hene. Ew tişt weke gotî di wê demê de ne heta weke niha. Ha niha jî Tilceman ya Ebasa ye lê bi rengekî nerastî û merka Ji dest Abasa girt di aliyê dewletê de. Weke hineka gotî bi kêlokek sêv an bi ezîma kêlokek pirteqal. A. Demekê tu dîrokê de tu xweş dizanî, te tarîxa we ne tu xweş dizanî. Ka evê evê nêzîkî kam bê nêzîkî te ji bo xatirê got tu jî tu jî nêrînê xweş me re bînê ziman. Gor yar gor melumatê me dîtin yanî demê me mezin digotin. Ew bi xwe sala 1914 Mistefayî ava bû. Û ji hingî ve avaya hingî gund li va dire nebûn. Gund nebû xêrî vê Mistefayiyê nebûn. Li vê dê heta bi Şingalê te dihêrt gund nebû. Gundê ava di vê minteqê de ev gund e. Basa hekim li vê minteqê kiriye. Ti kesî dît va dira kêm ew xwe ji cîlika hatine belkî cîlika tu nas dikî. Hatine vê dirê û mane li vê dirê heta weka niha. Taban Fransa hatiye vir di wextekî de Tirk hatine vê dirê. Ev der hê di dewra Tirka wana de jî ev der ava bû û dewra Fransa de jî ava bû. Ji bo em ser we ser we dirêj nekin em ê pirsekê bikin. Mijara xwe ya ya sereke em ê bêjin. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Yê ku dizanim xelatekê didin wana. Tamam. Pirseke em ê ji we her duware bêjin. Tamam. Serhildana Şêx Seîd di kîjan salê de bû? Heval wellahî ev na rast e. Ya Şêx Seîd ez ê bêjime te. Kî tarîxê de bû ew ji bîra min çûye, min ew ne ku min perwerdayê nestandiye min standiye û çilo hatiye hatiye şikestin jî û çim û amara li ser Şêx Seîd jî wê hemûkê ez zanim lê mesela tarîxê di wê bi heddên min ji te re hişê min çûye. Tu hinkî pê bifikire em werin cema malê te. Ez gorî fikirê xwe yanî ji te min fêm dikir ez dibêjim yanî dor pazdehê ye. Dozdehê tiştekî wer neye. Temam ka ez ê ez ê çar bersiva bêjim û yekê ji wan em bêjin. Temam. 1920, 1925, 1930, 1936. Yek ji va her çar a ye. Kîjan e? 1925 e pêş. Ya te ew e. Ha ya min. Temam ka ya te. Hevalê te dibê 25. Ê te? Walla me ev tarîx dîtiye ji bîra min çû hinekî. Hûn jî xitiyar bûne. Erê ne yanî gelek cara me dîtiya ser televîzyona me dîtiya gotina û li bîra me bû. Lê vê jî min digot min digot te dî niha min got belkî 15 ne 15 manayê ne va te dibêjî. Min çar raqam got. Tu min got 20, 25, 30, 30. Maneyê seha. Havalê te dibê 25. E nizam hûn ji bersivê xwe bawer in. Ez yanî wilo îtîqadê min wilo ez dibêjim. Yanî tiya xwe li ser wê dibînî. Belê ji ber çima perwerda min beriya du sala biriye lê min emelî kir zakîra min hemû hate winda kirin. Ez vê dibêjim 25 yanî 25 yanî ji herba alemiya doyê vir de ye. Sewra Şêx Seîd dema Osmaniyet li hemberê Kurdan rabûyî ji ber daxwazî Kurda hebûn ku pêk bênin dewleta Tirkî Turkut Özel qebûl nekir. Qebûl nekir rabû li hemberê wa şer kir û Kurd hatine şikandin sewra Şêx Seîd hingî dest pê kir piştî herba alemiya doyê. Ê tamam. Tu dibê 25. Ne? Tu dibê çi? Xwedê ez dibêjim seha. Tu li ser ya xwe yî. Mana ez ez wilo weka gotiya ser ya xwe ma. Ew li ser ya xwe yî. Tamam ya te 25 û ya te 30. Seha. Ê tamam. Em ê bersivê her duwa ser vê bimînin. 30 25 ya kî ji we rast be em ê xelatekê bidin we. Ji xwe hegeya we her duwa şaş be em ê ya rast ji we re bijin tamam. Ê de baş e. Bersiva rast 25 a de 1925 ya te rast e. Ji bo wê em ê xelatekê em ê bidin de xelata me jî ji xwe ev pirtûk e. Em dikarin em ê vê diyarî bidin te ev du cild e. Te pîroz bê û ji xwe bersiva rast ji xwe wan me nas kir. Erê û em dîtina we gelkî kêfxweş bûn. Em niha diçin bi xatirê we. Izna we hebe em çûn bi xatirê we. Cihê xwe bin cihê xwe bin. Bi xatirê we. Wey tu sax bê te her hebe. Efiyet bê bi xatirê we. Merhaba ji we re, kam bên civata we? Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Ka bên cem we, ka bên cem we. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Kî ji we ji me re biştarê? Ya ya jî hatî ne bo de kî ye? Kîjan ew? Ez werim ka ez werim cem te yani. Ez werim pirsekî ji te bikim. Ê ka merheba ji te re. Ka cê xwe ne ne cê xwe ez cê xwe xweş dikim. Çawa yî? Wallah elhamdulillah saxiya te û birayê te û xweyê te. Kam te nas bikin yadî? Ez Zeyneb Mehmûd Mihemed im. Hûn ji xelkê gund in? Ah, mala me ava. Û ez xelkê Til Zîwan ce Qamişlo me. Ha, tu tu bûka vê derî. Ah. Erê, ev bû çend salê te? Xwedê 20 û ev 45 salê me li vir. 44 salê te ji vê derî tu bûyî xelkê vir êdî. Erê xelkê vir. Ah, erê naza xwe bûkê min elhamdulillah hene. Ê baş e, Xwedê wa bihêlê. Xwedê tala. Gelek zarokê te ne. Wala elhamdulillah pênc kurik û sê keçikê min in. Hemû li cem te ne? Xwedê yek li cem min nîne. Hemû ez ji te berdane. Erê Xwedê ez tenê ez û bavê tenê ne. De baş serê te rehettir e wilo. Na wala xwezka cem ba. Mala zaroka dor te nemaye. Na wala zarok mala zarok tê de bê heyat e. Zarok fêkî malê. Erê Xwedê rol me bê 20 ro. Wextê zarok û menzan wê kin gud bê evar kin gid bê sibe. De baş e Xwedê wa bihêlê û Xwedê wa bafqinê ku de. Zarokê te bihêlî me ne te bi got zarokê te Xwedê ya bihêlî ne bi Xwedê emrê te dirêj kî. Ya de ka em ê pirsekê ji te bikin. Çiqa îro em hatine mêvanê gundê we ne. Em gunda digerin her carê mêvanê gundekî îro mêvanê we ne. Erê em tên em wan nas dikin ji xwe. Erê û em gundiya dibînin pirsekê ji we dikin got zanîm xelatekê didin wan. Wala baş bûm zanîm ez ê zû de bêjim. Ey temam ji we re jî ne ji wê tenê re. Temam. Pirseke dîrokî ye yanî. Heke hûn zanîba em hinekê xeyalata jî bidin û hinkî ser we sivik bikin. Temam. Serhildana Şêx Seîd kîjan salê de bû? Yanî hûn ê kevin gerek hûn min zanîbin. Weyla mela min ê. Wala ez zanim hê hê em nebûn vêca ez nizam Xwedê ez Ma tu kîjan salê de çêbûyî? Xwedê ez nizanim. Ha sala ku çêbûyî jî nayê bîra te. Na bi Quran. Emrê min 65 sal in. Û belkî ketibê 66ê de jî. Lê bi Xwedê ez nizanim. Wextê min zarok lih behsa Şêx Seîd hat kirin û wextê mezin jî bûne. Ema salayê nayê bîra. Salayê nayê bîra min. Tamam ka ez ê ez ê çar bersiva bêjim we. Û yekê ji wan a bêjin. Hûn jî wê ê wir jî ê wir jî ez ê çara bêjim û yekê ji wan a bineqînin. Temam. Yek jê 1920 e, ya diduwa 1925 e, ya sisiya 1903, ya çara jî 1936. Min çar gotin yek ji va her çara ye. Çilo yanî? Yanî tevî min çar sal gotin. 20, 25, Ama ya se ya û ama 36. ez min jiya navê. Ya navê kî di dod navê de ne. Yani 25 û 30. A Kîja ji wan? ama min ji ama min ji 20 Dê 1925. Ti tişkî ser zanî. Ka Tamam ez ê niha bêm. Te edî tu dibê çi? Wala min jî wilo got. Min min got hezar û 25. Arê. Yani alîkariya wê dikê. Tu tê viyayê bikê? Wala wilo pê min nizanim. Belkî ne wilo jî bê lê hema ale kulî hal. Tê ser wê bimînê. A. Arê Yani tu naguharê. No. Ê temam ew alîkariya ku te re kirî rast bû. 25 a dê bersiva rast 25 e. Ez ê niha xelatekê kitêbekê bidim te. Temam. Vera diyarî bimînê cem te temam. Em ê niha em xelata xwe bidin te. Ê teka. Ka. Edê em ev xelata me ev kitêbin bera zarok ji te re bixwînin û bera diyariya me bê. Hema edê ne malê bera li malê xuyayî bê carekê bê hatin cem me. Arê sala arê wala ser serê ser çavê. Pîroz bê te û em çûn bi xatirê te. Umîd xêr û xweşiyê de. Umîd xêr û xweşiyê de bi xatirê we. De bi xatirê te hecî. Belê bînerên ezîz, li vê derê em gera xwe ya di nava gundê Mistefawiyê de bi dawî dikin. Wekû me dît, mijara xeleka me li ser berxwedana dîrokî ya gelê Kurd di seranserî dîrokê de û bi taybetî serhildana Şêx Seîd bû. Bi pirsa derbarê di kîjan salê de bû serhildana Şêx Seîd, em derbasî nava gundiyan bûn, me pirs û xelatên xwe wan re parve kirin. Wek em dizanin, serhildana Şêx Seîd yek ji wan serhildana bû ku di dîroka Kurdan de deng vedaye. Serhildana Şêx Seîd di sala 1925 a de pêk hat. Şêx Seîd di encama komployekê de serhildana wî bin ket, di roja 29 Hezêrana heman salê de ew û 47 hevalên xwe hatin bidarvekirin. Berxwedana Şêx Seîd di wê rojê de nehat tefandin. Ev berxwedan bû mîna soza tolhildanê hemî zarokên Kurdan hildan ser milê xwe ku li ser vê şopê bimeşin heyanî serkeftinê bigihêjin û armancên Şêx Seîd û yên berî wî hemiyan pêk bînin. Ev soz di çardeh tîrmeha sala 1982 de li zindana Amedê bû qêrîna azadiyê. Ew qêrîn li her çar parçeyên Kurdistanê belav bû û gihaşt serkeftinê. Destkeftiyên ku îro di destê gelê Kurd de ne li ser vê sozê pêk hatiye. Soza Şêx Seîdê Pîran û soza her çar lehengên zindana Amedê, Mehmet Xeyrî Dormûş, Akif Yelmaz, Kemal Pîr û Stêrka Ciwan Elî Çîçek pêk hatiye. Li vê derê jî em xatirê xwe ji we dixwazin, em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, niha jî bi xatirê we.